Silav Hekar, ez hineke hinek bibore hinek hûrgilî bidim, dûvre jî behsa pêvajoya hilbijartinê bikim. Di pêvajoya hilbijartinê de zêdetir endam û rêveberên HDP, DBP û sazî û rêxistinên hevgirtiyên HDP ne û têne girtin. Operasyon vê sibê weke te gotî ji aliyê serdozgeriya her wiha ya Komarî ve her hate destpêkirin. Li kîjan bajara? Li bajarê Tekîrdagê, Edirneyê, Qirklar, Eriyê, Îzmîrê, Muğlayê, Stenbolê, Manîsa, Bursa, Bîngol, Mêrdîn û her wiha Çanekkale li van bajaran ew navnîşanên ku hatine destnîşankirin li ser polîsan avête ser wan navnîşana û heta niha 42 kes biryara desteserkirina 42 kesan dane. Zêdetirê van kesan endamên HDK ne. HDK jî Kongreya Demokratîk a Gelan tê binavkirin. Hevseroka wê her wiha Gulistan Koçiyê te ev jî rêxistinekê her wiha nêzî HDP ye yan ku hevgirtiyekê HDP ye. Hem endam û rêveberên HDK hem jî endam û rêveberên DBP hatine desteserkirin. Hinek wan ava bêjim ew kî ne. Her wiha endamê endamê merkezê an ku yê Lijna Rêveber yê HDP Emîn Orhan hatiye girtin. Her dîsa hevserokê HDP yê Tekîrdagê Hüseyin Güzel hatiye desteserkirin. Her dîsa li gel Hüseyin Güzel Melahat Çelik hevseroka Tekîrdagê ye. Hevserokên Kırklareliyê Yakup Aslan, hevserokê Bîngölê yê HDP her wiha Sedat Firat û hevserokê yek ji din berpirsê HDP yê ku Komîsyona Ziman û Çand tête binavkirin Sedat Firat ew jî hatiye desteserkirin. Bi vî rengî her dîsa hevserokên berê yên HDP yên Tekîrdagê Ömer Güven û Alev Ateş jî di nav de ew hemû hatine girtin. Hatine desteserkirin. Kesên ku têne desteserkirin dibin avahiya ewlekariya her wiha ya Tekîrdagê di van operasyonê de gelek belge û dokûman jî hatine desteserkirin li ser we lêgerîn tê kirin. Her wiha di ser daxuyaniya serdozgeriyê de tê gotin ku ev kesên ku hatine desteserkirin û HDK bi fermana KCK hatiye damezrandin û her wiha di çarçoveya fermanên we de talîmatê we de her wiha xebatan li Bakur û Tirkiyeyê birêve dibin. Ji ber wê yekê bi desteserkirina we bi vî rengî ye. Hevserokê HDP yê Stenbolê Ferhat Encû bertek nîşanî van her wiha desteserkirina dan got ku me çavê xwe bi girtin û desteserkirinan vekir lê belê em dê li ber xwe bidin daxuyaniyek ya wê bi wî rengî li ser hesabê wî yê Twitterê çêbû. Hekar ji bo hilbijartinê kêm zêde saleke maye ji aliyekê ve jî doza girtina HDP di rojevê de ye. Her wiha di vê pêvajoyê de hem ji aliyekê ve doza girtina HDP ji aliyekê ve jî ev mesela hilbijartinê her wiha di rojeva Belê belê Hesen pirsa hilbijartinan pirseke giring e dibe ev hevrikên li Tirkiye hene hemû li ser ez derencamên hilbijartinan be ji ber ku ev hilbijartinan vê carê weke çavdêrên rewşa Tirkiye dibêjin hev hilbijartin gelekî hestkar in dibe hevsengiya hêzê heta sîstemê îdarekirina Tirkiye jî biguherîne. Mijara encamdana operasyona li Rojavayê Kurdistanê, mijara daxistina HDP'ê, mijara berdewam girtina xelkê li Bakurê Kurdistanê bi hecetên cuda cuda. Li cada Kurdistanî, li cada Kurdan, di nava Kurdan, di nava raya giştiya Kurdan de gel û vê çi dengvedan heye û di heman dem jî de bo nimûne AK Partî û aliyên din jî berdewam seredana Bakurê Kurdistanê dikin, hêdî hêdî dixwazin xelk denga bidete yanî di nava vê siyaseta nerm û ya tund gel û xelk çi dibêjît? Xelk li dijî operasyonan e, dixwazin ku hem ji bo mesela çareserkirina Kurd hem jî ji bo rewşa aborî vê qeyrana aborî çareseriyek bê peydakirin. Bi taybetî Tirkiye heta niha sê caran operasyon bire ser Rojavayê Kurdistanê û her wiha hejmareke bajarên weke Efrînê, Serêkaniyê, Girêspî di bin kontrola Tirkiye û grûpên ser bi Tirkiye de ve ye. Ew dibêjin ku xelkê vê derê bi taybetî Kurd dibêjin ku ev operasyon tu çareseriya bi xwe re nayîne her wiha van qeyranên qeyranên heyî jî her kûrtir dike. Ji aliyekê ve jî li gorî encamên rapirsiyan dengên AK Partiyê kêm dibin dikevin. Dengên HDP yên CHP hindekê zêdetir dibin bi taybetî li van bajaran. Lê belê tevî vê yekê jî rayedarên AK Partiyê dema ku li nav bajarên Kurdan digerin ew dibêjin ku wan ji bo pêşvebirina çand û zimanê Kurdî gelek gav avêtine ji bo başkirina rewşa aboriyê gelek gav avêtine. Ev qeyrana heyî jî dê dîsa ew çareser bikin. Lê belê hem ji HDP hem jî CHP anku partiyên opozisyonê ji li aliyekê, AK Partî li aliyekê. Her du alî jî. Vê hilbijartina 2023 ya Hezîrana 2023 weke hilbijartinên diyarkirina çarenûsa Tirkiye jî her pênase dikin. Giringiyeke bi vî rengî didin ji ber wê yekê hemû jî li qadan e. Hem HDP hem CHP hem jî AK Partî li qadan e. Hefteya derbas bûyî Serokê CHP'ê Kiliçdaroglu hatibû Wanê di derbarê meseleya Kurd de tu peyamên wisa bihêz nedabûn bi rastî lê belê gotibû ku heger hûn bixwazin Serhedîn Demîrtaş Osman Kavala azad bibe hûn werin beşdarî me bibin daxwaza dengên Kurdan kiribû bi vî rengî. Tê çaverêkirin ku di yazdehê vê mehê de Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan jî serdana Wanê bike. Her wiha li Wanê sê parlamenterên AK Partiyê hene, pêncên HDP'ê hene lê belê tu parlamenterên CHP'ê tune ne. Yanî pêvajoya hilbijartinê dest pê kiriye. Rojev germ e bi rastî her yek jî daxwaza dengên Kurdan dikin lê belê ji aliyekê ve çaresernekirina meseleya Kurd ji aliyekê ve jî kûrbûna qeyrana aborî her wiha xelkê bêzar dike. Hekar? Belê belê Hesen spas bo te.